Alî çepê ve. Erê tu dişewitî. Lo lo lo, haş xwe hebe ya qarî. Lo Sisto, tu çi dikî? Ev çi ye? Ev çi qijak e li ser serê te? Ya tu, tu ji bo çi ber xwe nanêrî? Ev çi botik e? Te li çavê xwe girêdayî. Li min bibore. Sûyê bê me jî, here. Ez rind dizanim ku Sisto her tim wisa ecêb e. Lê vê carê hindik ma min bitirsîne. Rast e, ne weka her gav bû. Em vegerin waregehê, bawer dikim tiştên xerîb diqewime. Tam bi vî awayî bû. Sisto ji berê hêdîtir dimeşiya. Li ser serê wî jî qijak. Mirov digot qey qijakê ew li gor xwe dimeşand. Sisto di nava xeterê de ye. Divê mirov her tim hay ji xwe hebe li dijî qijakan. Ji ber ku hin ji wan dikarin hişê mirovan bikin bin kontrola xwe. Sistoyê reben, ez bawer im ku yê qijakê hişê wî girtiye. Divê em bigihêjin hewara wî. Belê, divê em herin bi lez wî peyda bikin. Ka binêrin, ew ne mîkman in wê derê. Erê wele ew bi xwe ye. Dîsa çi kiriye? Em herin mêze bikin. Em ê xweş kêfa xwe bînin. Aha, ev her duyê pêkê. Silav Mîkmak, çi dikî li ser serê vî CEOyî? Ez çi dikim? Çi dixwazim wî dikim. Kêfa xwe bi wî sûyî tînim. Hûn ê bibînin niha bê ez çi dikim. Tenê qîre qîrê dikî Mîkmak. Dîsa weke her car tu portal dikî. Qey hûn ji min bawer nakin? Erê, weke hişê sûyiyan kontrol dikin. Portek, portek, rek, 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 rek. Erê baş e, bilêrin, niha çavên xwe baş vekin. Ez ê ji we re hêza xwe nîşan bidim. Bi emrê min rabe ser xwe. Qirwa, qirwa, qirwa. Hadê, niha pêş ve. Qirwa, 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 qirwa. Hop, niha jî hay ji xwe hebe. Baş da. Bi fermana min tev bigere. Niha ser destan. Hadê, hop, pêş da. Here ser wî qurmî. Qet nabe, ew ê min e. Min ew qedî kir ji bo xwe. Allah Allah! Ganek bide min jî. Tenê ji bo xwe. Min ji we re got, hûn jî dibînin. Ez çi dixwazim ez wî dikim. Tu çi xweperestî? Bira leystoka te ji te re be. Em ê yeka din peyda bikin. Hayde em herin neçiran dilingan. Ev rêş bi ku te diçin? Ne hêsan e ku mirov bide ser şopa vî sistoyî. Perên qijakan, giyayên eciqî, wisa xuya ye ku sisto û qijak bi hev re şer kirine. Huhu! Sisto! Sisto! Huhu! Sisto! Sisto! Huhu! Sisto! Ew ê min ez berî tedî. Wê çaxê papûza min e. Nizanim gelo ev tişt li ser hespê kovî jî dibe. Krak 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 krak. Adê bihêz nekeve Sîrko. Dixwazim xwe deynim ser serê te. Biteqizin! Biteqizin! Qijakno, ma hûn dê bûne, ev çi hal e? Lê na, me dixwestin em kêfê bikin. Em tiştekî xirab nakin, tenê bi hişê wan bilîzin. Em çi bikin? Mîk mak suyên xwe nedan me, em jî hatin bi vana re dileyîzin. Ma qey jîndar leyîstok in? Gelo jîndarek dikare jîndarekê din bi zorê bigire bin hukmê xwe? Jîndarek bi hêza xwe hişekî lawaz dike bin kontrola xwe û hûn jî dixwazin weka wî bikin. Ev tiştekî ne baş e. Ey loyê mezin, tu dizanî Sisto li ku ye? Ev qijayê dikarin we bibin cem dostê we ya karî. Ev jî fersendek e ji bo we. Divê lez bikin. Ev mîkbak dikare her xerabiyê bike. Bide dû me ya karê. Hadê baş bidin bifirin. Ez mîkbak ez ê xevna xwe ya salan bicîvînim. Ez ê bime qijaka herî jêhatî. Afirankar herî mezin. Ez ê mirovekî bifire biafirînim. Krak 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 krak. Ez wî dibînim, waye li wê derê ye. Hinek zûtir gurê gurê biçûk. Krak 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 krak. Bak bak. Ev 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 dîrtî ye. Xwe bidin alî, min bihêlin. Ez ê hêza xwe nîşanî we bidim. Ew ê niha bifire. Namik bak, namik bak ew ê bikeve. Ew rast dibêjin, wê dînîtiya te vî mirovî bikuje. Rast, tamam, tamam. Erê, bi hêrs nekevin. Ya karî, niha divê tu lez bikî. Sisto! Sisto, deng bide min. Ez im, ya karî. Mîkmak, te çi kiriye vî mirovî? Wê rojê ez li ser çîmenan difiriyam. Vî alî vî alî de diçûm. Ji nişka ve çavê min bi wî rewteliyê ket. Ku li min mêze dikir, lê weke ku haya min jê tune ez diçûm û dihatim. Bijakê xweşik. Ev xewika hanê bela xwe li min digeriya. Bijakê xweşik. Min jî xwest heyfa xwe jê bistînim. Ho, roj baş, qijakê xweşik. Ha, tu dixwazî fêr bibî bifirî? Erê qijak, çima nebe? Nelive, Tilingo, bawer dikim em ê pir kêf bikin. Ez ê li dora te çembereke bi seyir çêbikim. Tu yê li dawiyê bibînî. Na. Ji vê pê ve. Ah, ah, na, na. Hişê te bûye ê min. Min çi xwest, tu yê wê bikî. Qrak, qrak, qrak. Em ê biçek antrenman bikin. Niha divê hinek bimeşî. Pêşta. Aliyê rastê. Alî çepê. Rasterast. Ha. Qrak, qrak. Ha ji xwe hebe. Wê dixwest bifire. Milê xwe weka per û bas dibir û danî. Min xwest bes jê re alîkariyê bikim. Nalo, Hîkmet tu dibêjî qey em ewqas bêaqil in? Te xwest pê birêzî, te tiştekî baş nekir. Niha tiştek tenê ma tu bikî, ew jî tu wî serbest bihêlî. Bi fermana min şiyar be, bayê bû. Belê, tu niha azad î. Sisto! Yeqarî. Şê te serê te Sisto. Xwe jî dît ku ez çawa bi hukm im. Lingên min dêşin. Çi dibêjî? Tiştekî rehet bû. Tenekî bêhişê, Big Bang. Ku wisa ye, eynî tiştî bi Yaqarî re jî bike. Lingên diêşin. Xewa min tê. Mehkemeya qijakan ceza da Mîkmak. Heta îvanû li ser çuquliyê darê alêqandî bimîne. Mehkema min e. Zêde najo. Hindik ma heyvanû derkeve. Firîn, dibe ku tiştekî pir xweş be. His pony is waiting there. Little thunder speaks to.